Kovareke nû Kubar Atûsa. Ez di vî karî de laş û tenduristî û çermê xwe bikar tînim û hemû ew wêne û pozên min girêdayî hestên min e. Ji edîtoryayê. Ev jî rûpela wan Kubar Kovar wordpress.com Hûn dikarin li wê derê bibînin. Ji edîtoryayê. Silav ji xwendevanên me yên hêja re. Em jî dizanin em gelekî berî we geliyekî bêriya me kiriye. Em hêvîdar in hûn baş in û silamet in. Hemî cîhan ji ber nexweşa koronayê di nav xeterê de ye. Mixabin koronayê bandoreke mezin li ser jiyana her kesî kir. Her wiha di warê modeyê de jî defilê û gala hatin betalkirin. Markeyên markeyên modeyê ji ber rewşa koronayê berê xwe dan maskeyan. Gelek çalakiyên modeyê hatin paşxistin. Hin markayên ku berhemên makyajê çêdikirin heta demekê karê xwe dan sekinandin. Ji xeynî vê konser û çalakiyên bi vî rengî jî temamî hatin betalkirin. Tiştekî wisa hat serê cîhanê ku her tişt sekinî û belkî mirovan fehm kirine li vê dinê jî xeynî saxlamiya mirov tu tişt ne girîng e. Em dikarin bibêjin ji bo me hemiyan demeke gelekî dijwar û zehmet bû lê ji aliyekî ji aliyekî jî ji bo mirov û tiştên kêrhatî û baş mijûl bibe demeke xweş bû. Li malê ji bo hin tiştên mirov xwe bi pêş bixe dema me zêde bû. Gelek cihên wekî market û kincfiroş jî vebûn. Aniha her kes dikare derkeve derve û lê jiyan bi temamî asayî nebûye ji bo me. Divê em xwe em xwe ji vê nexweşiyê biparêzin û li xwe miqate bin. Me jî di vê serdema koronayê de ji bo mijarên cûr bi cûr û reng û reng anîn da hev. Heviya me ew e ku hûn Ji vê hejmara me hez bikin û biecibînin. Vaye hejmara nû ya kovar bi mijarên xwe yên cuda li se li ber destê we ye. Naverok, diyet, yoga çi ye, Dali Design, bajêr bi atûseya bê reroportaj, xwe ji tava biparê tavê biparêze, Kurdmag, Sufreyt Huner, Mitbaxa Malê, Maske, Şîroveyên Remlan, Remlan, Hunera Dîjîtal, Favoriya Kubarê, Kubarên Mehê, Stranên Me Yên Favorî, Reklam, Temaşe. Vêneyên wisa hene, Diyet. Di vê taştêya ku di mehên navînê de tên xwarin sivik bin Di vê taştêya ku di meha di mehên havînê de tên xwarin sivik bin. Divê mirov di taştêyê de cih bide adanên wekî hêk, penîr û sebzeyên nû. Xavîna bi bandora germê ji ber xwedan ji ber xwêdana pirsgirêkên tenduristî wekî dilhevketin, sergêjbûn û bêhalbûn tên dîtin. Bi taybetî kesên nexweşiyên kronîk wekî tansiyon, astim û diyabet bi wan re hene li hemberî veguhestina germiyayê pejnker in. Xwe xwedîkirina bi pergal û têra xwe ji bo parastina tenduristiyê bingeh e. Divê di van mehên havînê de ji mehên din zêdetir av bê vexwarin. Divê ji bo av vexwarinê li benda tîbûnê nebin. Divê taştêya ku di mehên havînê de tên xwarin sivik bin. Divê mirov di taşteyê de cih bide adanên wekî hêk penîr û sebzeyên nû. Divê li dewsa xwarinên bi kafeîn û bi şekir şîr û dev bê bijartin. Divê serfkirina adanên bi ruh kêm be. Lê dewsa xwarinên sorkirî, qelandî, xwarinên kelandî û biraştî bê bijartin. Li dewsa şekir, nanê xas û birinc serfkirina adanên bilûf baştir e. Nanê esmer û sewar ji bo wê mînak in. Divê ji bo berxwedana bedenê û parastina li hember Covid 19 bihêzkirina bergiriya laşê mirov fêkî û sebze bên xwarin. Kesên pirsgirêkên wan ên bi qelawbûnê re heyî hefteyê carekê an jî du caran dikarin li dewsa şîraniyê hevir û bi şerbet şîraniyên bi şîr û berfîş berfeşîr bixwin.